Merheba hevalên delal û bi rûmet. Ev demek dirêj e me û we rû bi rû hevdu nedîtibû. Bi minasebeta berhema min ya nû ya bi navê Evîna Wendayî em û hûn car jî dengê me û dilê we wê bibe yek. Di vê berhema min de hunermendê mezin, derhinerê hêja, hevalên min birêz Emre Gümüş, Hawar Komo gelek keda wî çêbû ji bona derhineriya wî, ji bona mamostetiya wî û rêhevaltiya wî ez gelek gelek spasiyê xwe pêşkêş dikim. Ya duyemîn bi taybetî ji bo min gelek giranbuha yê cê wî cuda yê rojnamevanê hêja Bariş Bariştiran û wêneçêkên hêja hunermendê hêja Ro 40. Ez silav û rêzên xwe Bi vê minasebetê ji van hevalên kedkar re hemûya dişînim. Ev berhema min cara yekem di kanala min ya YouTubeê de ew ê derkeve û wê were parvekirin. Heta Newrozê heşt heb stranên min bi dengê min, bi awazê min ew ê di kanala min ya YouTubeê de were parvekirin. Em hêvîdar in ew ê ev berhem bigê cê xwe, ew ê dengê me bigê dilê we, hestên we, ramanên we wê bigên hemû gelê cîhanê, hemû gelên Kurd, hemû gelê berxwedêr. Dîsa bi vê minasebetê hevalên ku keda wan ketiyê berhema min yek bi yek spasiyê xwe ji hemûyan re dikim. Bariş Bariştiran, Emre Gümüş, Ro 40 û hemû hevalên ku dilê xwe, keda xwe xistine berhema min, ez spasiyê xwe ji we hemûyan re dikim. Bimînin di xweşiyê de.